Îro jî serê sibehê Îranê ragihand ku heft fermandeyên wan yên din jî hatine kuştin li gel Hacîzade di yên di êrişa ku li ser Hacîzade hatiye kirin ew ne jî hatine kuştin. Medya Îranê duh li kuştina efserekî pilebilind jî li Kirmanşahê jî ragihandibû lê hîna Îranê ev yek piştrast nekiriye. Zanayên ku hatine kuştin. Yên etomî neh zanan in, eva jî ew in, Emîr Husên Fiqhî endamê Lijneya Zanistî ya Koleja Etomî ya Zanîngeha Behiştî, bêguman evana hemû yê ku Zanîngeha Behiştî bûne ku ser bi Spa Pasdaran e, her wisa Ehmed Riza Zulfeqarî ye, ew jî mamosteyê Koleja Etomî ya Zanîngeha Behiştî ye. Her wiha Ebdulhemîd Menûçê, Mînûçêr, Serokê Koleja Endazyariya Etomî ya Zanistiya Bêjtiyê ku zaneyeke bo cara yekê resmayî belav dibe, dîmenê wî û bi girîngtirîn zaneyê etomiyê Îranê jî tê naskirin. Her wiha Ekber Melekbîzade ewa jî resmeyî belav nekirine, tenê nave û zaneyeke etomî ye. Li gel Ferêdûn Ebbasî, zaneyeke etomî ye, serokê berê yê Rêxistina Enerjiya Etomî ya Îranê bûye. Li gel Mihemed Hadî Mehdî Tehrançî, serokê Zanîngeha Azad, Danişgeha Azad a Tehranê bûye ku ev ne hemû zane etomî ne û zaneyên din jî Seîd Bûrçî ye, ew jî endazyar jî bûye û şarezarê maddeyên etomî bûye. Li gel Elî Elî Bekayî Kerîmî zanayê etomî û şarezarê şarezayê mekanîkî ye. Li gel Mensûr Esqerî zanîngehê zanya zanayê etomî û şarezayê warê kîmyayê ye yanî petrokîmyayê ew jî navê wan neh zanayan bû ku di êrişa şeva yekem de canê xwe ji dest dabûn. Herçend Îsraîl dibêje deh bûn lê Îranê neh kes niha piştrast kiriye û belav kiriye bi resmî.